Dem baş guhdar û temaşevanên hêja di basî roja îro de li gel we me. Hêzên Amerîka, Fransa û Brîtanyayê vê sibehê bi demjimara Hewlêrê sifir çaran çendîn navend li paytexta Sûriyê her wiha deverên din ên Sûriyê kirin armancên mûşek û belafirên xwe. Rewşa aloziya li ser xaka Sûriyê gihişt astek din. Her du alî piştgirên rejîma Sûriyê, Rûsya, Îran, Hizbullah, Hemas û heta cihekî desthilata Bexdayê rexne li operasyonê girtin. Dijberên rejîma Sûriyeyê Amerîka, Brîtanya, Fransa, Yekîtiya Ewropa, Awustralya lê her wiha Tirkiye jî piştgirî dan operasyonê. Nirxandina operasyonê, bandorên wê, encamên wê çi dibin, her wiha sekna Kurd divê çi be, em dê li gel mêvanên basî rojên îro, mêvanê me yê li stûdyoya navendî akademîsyen Doktor Serbest Nebî Zanîngeha Koyê û stûdyoya me ya Diyarbekirê jî akademîsyen Vedat Koçal bigirin dest. Silav kek Serbest, ez ji wir dest pê bikim. Operasyon ji alî hevpeymanan ve serkeftî hat binavkirin, hevkarên Şamê jî ev operasyon neserkeftî wesif kirin. Min dixwest ez nirxandina te bikim. Baweriya min de vê hêrişê ew amancê xwe siyasî cê bi cê nekir. Beraya min Beşar Esed û Rûsya sûd zêtir lê girtin. Yanî piştî vê hêrişê ev hêriş bo çi bû? Niha gelek pirs tê kirin. Hêriş diyar e, evan dewlete her sê dewletên hêriş kirin, Rûsya, Fransa, Brîtanya, Amerîka, ewa tensîq li gel diyar bû, tensîq li gel Rûsan kirin. Cêgayên, her sê cêgayên ke hêriş jî ser kirin, pêş niha hêriş bûne. Her wêran bûne. Li rûyê çekdarî de, li rûyê sobayî de hîç xesaerî rejîma Sûriyê ewsa nebûn. Wekî heta zanyarî bi dest min jî li Dîmeşq hatine, eve nebûn. Mebest pê çi bû? Mebest pê siyasî bû. Yek li wan diyardeyên vê hêrîşê divabê em bizanibin rast e kîmawî bû yan tiştek dî bû. Belê armancê êrîşê hêzên hevpeymanan wekî balkişandineke Şamî li ser êrîşên kîmyewî bi nav kirin. Gelo gehişte wê amancê ku ji Şamê re xeta sor e ku êrîşê kîmyewî bikar bîne? Hela heta niha ba vê jî bêjin. Dezgayek navdewletî resen negotiye hêrîşa kîmayî bûye yan nebûye. Divê em vê jî bêjin. Ev e li duyek. Munezemat bêjin bi nav dibê rêxistina qedexekirdinî çekê kîmawî, Munezemet Hezr el-Eslihe el-Kîmawîye. Evana jî hê dest bi ewe nekirin. Çûne Baş e bes Amerîka û Fransa dibêjê li ba me belge hene. Hin na. Amerîkiyan Matês dibê dil ê me dilniya nîn ke cê bûwe. Wezîrê Bergirî Rûsî Amerîkî wa dibêjê. Ê min ji dûv êrîşbûna çekê kîmawî dipirsim. Tiştekî dî heye, tiştekî siyasî heye, ne mesela çekê kîmawî. Çekê kîmawî ewe zerîe ye. Eger eva nebe tiştekî dî hebû. Eva ne divê em tê bigihin di çi siyaqî de hatiye ev hêrîşe, di çi qonaxê de hatiye. Yekem tişt du ecende bo Sûriye ne. Navê vê hêrîşê em e bikin ne hêrîş ê vê hêrîşê bûa şerên ecende. Du ecende niha cîbecê dibin Sûriye. Yek ji wana paş keftiye. Ecendey Cinêv paş ket, sînaryoyê Cinêv bo dahatuwa Sûriye, bo pêşeroja Sûriye paş ket. Ê Astana Gel Sûçî ew serket. Ê ke Rûsan Turk bi xwe ve kişandin vê qonaxê û li gel Îraniyan û Beşar Esed parastin, duayî şerên Efrînê û Dûmayê û Xûtayê ewana diyar bû ke ev ê serkevin, ev ê çareseriya Sûriya yan plana Sûriya, niqşa Sûriya pêşerojê de ev ê bi dest deyin. Kî li derve ma? Sînaryoyê Cinêv, Amerîka li gel Hilfê NATO li derve man. Evana Qenaeta min ev hêrîşe kirin bo agadariyan van bikin ke em li vir in, em hene, nabe êwe bi tenê bên çareseriyê yan planekê bi Sûriye divê êma hevbeş bin. Ev e yek. Duem tişt, li rûyê teknolojî jî li rûyê şer eger ten lê bê ke wekî pêşangayekî bû bo diyarkirina hêzî xwe li astên teknolojî. Amerîkî li diyekî, Rûsî li diyekî. Rûsyan li va deh salan zor serkeftinên teknolojî li biwarê çek de karînane. Evana xwestin nameyek bi Amerîkiyan bidin bo şerekî gerdûnî û Amerîkiyan jî xwest nameyek welamekî bo wan bidin. Hera îro Rûs dibêjin çi îro. Russia Today çi behs dikin dibêjin dibê ê eslen rejîma Sûriye çekê me kevn in. Ê notekan bi kar ayîne, du hezaran bi kar ayîna û beramber vê hêrîşê rawestan û zor mûşekên wana jî hilweşandin. Yan tu dixwazê bêjê ku erda Sûriyeyê bû erdekî ku çekên xwe li wê derê test bikin. Test bikin û nameyên siyasî bin bin de bişên jev re. Ke ez çi hêzê me ew çi hêzê me. Lê ya hokarî yan sedemê sereke ewe ya ke eve şerên ecinde ye. Aya ecindeyê Cinêf bi ser kevê yan ecindeyê Sûçî û Astana bi ser kevê. Di vir de dixwazim babetekê em bigine desta doktor. Niha gava ku desthilata Trump dest pê kirî, yek ji rexneyên desthilata Trump ya herî mezin ew bûye ku desthilata Obama li Sûriyeyê pasîv bûye. Ji ber wê yekê ev kiryarên ku niha li Sûriyeyê têne kirin wekî aktîvkirina desthilata Trump e gelo? Na, eva Trump Trump tiştekî mebestekî wî taybet heye. Trump ama tê digihê baş bi eqlê xwe yî pragmatî bazarçî tê digihê ke Putin qebûl nake li hêzên Rûsa bixe yan serkeftinekê. Lê Trump pêwîst be tiştekî propaganda bû. Ewna jêr tewtemên jêr tewtemên Obama de ye. Dixwaze xwe jê rêzgar bike û bêje ez ne bi îrada Rûsa hatime ser hatime Beytul Abyad yan koşkê Qesra Spî. Ez bi xwe me û karibê bêje raya giştî Amerîkî ino ez wêrekim beramber Putin û Rûsya. Lê wan niye. Yani ew tweetên gonîvisandin û xwest tiştekî nameyekî propaganda bo xwe bike û kete qonaxek xirab de yanî heta Pentagon bi xwe jî kete nîgeranî de beramber wî çon em ê saroxên zîrek vekar bênin çan em ê niza çî bikin. Trump xwest nameke ji bo raya giştî Amerîkiyan bişênê û bêjê enê lê li xwar li veşartî de Ferensiya got tensîq me heye. Em pêwendî me heye. Ême agane ke em li hêzên Rûsa nexin. Eve name jev re şandin. Nameyî ewana. Çi kirin le dwayî de? Sûd çi ye? Tiştên êrîş kirine serê metarê Şiêrate yan merkez ew ê bi nav dikin êl Berza, merkezê Ebhasî kî, çekên kîmawî ewana pêş niha lê dane bi dehan cara. Bes Doktor aliyekî dînî mesela mesela ger mirov cîhana Rojava bigirê desta yekem car e ku yani ev demekî dirêj e ku Amerîka kariye dûbarê propaganda de welatên Ewropayê hemû hesta wan ber bi xwe ve bikişêne îro hemî welat û serokên welatên Rojava piştgiriya xwe ji operasyonê re diyar kir. Ne ew ne ne ji bo Amerîka ye. Ewa Ewropa navê dervî çareseriya Sûrî bimînê pêşeroja Sûriyê. Ewropa dimînê piştî serkeftina Astana û Rûsan destê xwe kontrolî Sûrî kir, Ewropa û ewana dervî ewê man. Dervî mêzê mana. Nikar qebûl nakin wiha bimînin. Min naçar bûn. Lê eger tu aga lê bê bera meselen eger tu berawird bikê li gel Iraqê yan Kuwêt ez me qîrana Kuwêtê pêş li notekan Ewropî ne bi germayî çûne. Bes du dewlete beşdar bûne. Almanî du dil bûn. Okey li astê mîdyayî gotin em pê ne nabê çek bê, çekê kîmayî bekar bê, nabê, nabê. Hemiyan dubare kir. Lê Obama nikarîbû ji ne biryarek ji encûmena yasayî ya navdewletî derbikê, ev e yek. Û nikarîbû ne di bin navê bendê hefta de hevbendiyek dewletî çêbikê û ji dervî UN'î jî êrîş bikê ser Sûriyê. Heya me ji vê hebê. Evena divabû tiştek bibê. Yên divabû ne şerekî newewî bê, gerdûnî bê û ne şerekî klasîk bê. Divabû şerekî navbera her dua bê. Lê ew jî nebû. Yanî ege rast û xwe rûberû sobayên Rûsî û Amerîkî tûşî yektir bihatane di vê şerî de, watey wê Sûriya dabeş dibû wekî Kûriya. Di warê berfireh. Agata lê yanî wekî Kûriya wî Sûriya dabeş bûbane. Lê niha evana dixwazin Duakirinî Sûriya, Duakirinî Sûriya destên duayî serdeyn yan erebî dibêjin lemesat el exîre yan dest kar înana yan destê wirdana duayî ser sînaryoyên Sûriya deynin û Sûriya dabeşkiraw bikin ne dabeş bikin. Dabeşkiraw yanî ev navçeye ê min e, ev navçeye ê we ye. Amerîka zor newêrek û nîgeranî pêwendî kir. Taybet piştî ev şerên Efrînê. Amerîka diwîst bigî Efrînê. Lê Rûs li wan zûtir û bi zîrektir giha xwe gihandine Efrîn û cî kirin. Rûsya be tema bû bigihê Deryayê Spî Amerîka. Lê Rûsan rê li ber girt û asanî jî Tirk berû xwe de kişandin gotin Tirka fermo. Min dixwest ez werime vê babetê doktor. Niha ger em berferehkirina çemberên va aliyan bigirine desta yanî hevkarên rejîma Sûriyê ê ku li ser erdê wisa xuya dikin û ewên ku dijberê rejîma Sûriyê ne. Di vê çerçeveyê de heta berî demekî gelekî kurt li Anqereyê hevdîtina Erdogan, Putîn û Rûhanî li dar ket. Di wir de wêneyek derket. Her sê serok ku hevsengiyek û hevkariyekî nêzîk di navbêna wan de û di navbêna va her sê welatan de heye. Lê bi pêkanîna vê operasyonê Tirkiye dilxweşiya xwe her wiha memnûniyeta xwe piştgiriya xwe ji operasyonê re diyar kir. Gelo ew wêne çi ye? Nîgeran e Tirkiye. Tirkiye li rûyê veşartî hêzên istixbaratî Tirkiye hemî pêwendiyan li gel Beşar Esed heye. Bes ev ji bo gotara xwe biparêzî, gotara xwe siyasî biparêzî ka ez niha jî li gel gorankariyê me û li gel me. Na Tirkiye îro xemxwartir e ji Rûsya jî ke Beşar Esed bimînê. Tirkiye Tirkiye Erdogan em ê behs bikin ji ber divê em cewazî bixinê. Tirkiye niha rewşekî zor nîgeranî de ye. Pêwendî li gel Rûsya çûne nema karê paş de vegerê. Hol didê paş de vegerê. Belam Amerîka li gel NATO nema dilniyane beramberî sîqet pê nadin, bawerî pê nadin. Bi Erdogan taybet û AKP. AKP xetên sor pirandine yanî yek jê çekên SS 400 înana mefailên newewî li gel Rûsa înana îro berê bazar û sermiyanê li nav Enqerayê ber û Rûsya û Orasya de didê. Nihan tiştê herî cihê nîgeraniyê û tirsan Ewropa û ewana ya gihandina em em hevbendiya Ne bes Rûsya û Tirkiye û Îrana, Sîn ê dûrtir e ke bigihê Deryayê Spî. Sîn îro 6 sedî huseta yan behra avakirina Sûriye girtiye. Ne Rûsya girtiye. Heta heye me ji vê hebê. Yani avakirina Sûriye piştî rawestandina şer wê zortirîn avakirin û projeyên avakirinê destên Sîna de bê. Îro helwesteke Rûsya heye. Sîn eger bigihê Deryayê Spî li astên aborî, li astên siyasî, li astên aramî jî, yasayî jî Ewropa dikeve rewşek xirab de û Amerîka. Îro helwesteke Rûsya heye, Serokê Pêwendiyên Derve ya Konseya Federasyona Rûsye Rexne li helwesta Tirkiye digire, dibêje ku hûn li gel me garantorê astane ne, me li gel hevûdû gelek peywendî danî. Ev helwesta ku hûn destnîşan dikin diyardeyeke wê ye ku yanî ne li gor wa lihevhatin û rêkeftinên me ne. Erdogan ê ji mizgeftê ji mînê û ji kinîsê ji mînê. Tu zanî? Yanî ne li vê dimîne ne ev ne Putin baweriyê pê dike ne Amerîka baweriyê pê dike. Lê Putin bêhtir ji Amerîka Ewropa karê jext ser bike. Ev yek. Û Putin bîr vetê wextê ew balafira jê helweşandin ya Rûsî Putin ew ê xwe şandin nava Bosforê derbas kirin û berê topê xwe da nava Stenbolê. Neme. Tiştek zor li vir heye. Putin ser çi îş dike? Ser bedwabûnî peymana Lozanê 1923 a. Ke niha bi ser me dibê 1023 û Erdogan xewna wî bigihê wê qonaxê ke bikaribê mîsaqî milî cîbecê bikê, bikaribê dest ser Derdenîl û Bosfor wan deynê. Bosfor û Derdenîl heta niha navdewletî ye, ne Tirkî ye. Xemê wê ye û xemê wê ye ke Bakurî Kurdistanî jî bikaribê dest ew ê bike. Rûsya dibêje em ê piştgiriya te bikin di vê qonaxê de ke heta neft û gaz jî tu bibê. Ji ber eger Lozan bişkê, Lozan 1920 û 2023 de helweş bedwa bibê, naçarî vegerê sêver, vegerê sêver. Li ser helwesta Tirkiyeyê em derbasî Diyarbekirê jî bibin. Silav kek Vedat. Helwesta Tirkiyeyê ku îro beramberî operasyona Sûriyeyê danî ji aliyê Rûsyeyê ve hate rexnekirin. Gelo ev sekna Tirkiyeyê tu çawa dinirxînî? Spas dikim di destpêkê de ez spasiya kar karmendên Kurdistan 24 gelê Kurdistanê silav dikim. Rola Tirkiyê di di Sûriyê de ji dema Osta Ostam Osmaniyan ve berdewam dike. Komara Tirkiye di dema Osmaniyan de wek wek dema dawiya Osmaniyan di navbera hêz zilhêzên cîhanê dixwaze hem hemahengiyekî dirust bike. Wek tê zanîn di şerê Qirimê de wiha bû dîsa di navbera Brîtanya û Rûsyayê de ahengekî geriya. Dîsa di şerê cîhanê yekem û duyemîn de jî wiha bû. Tirkiye wek emperyalekî duyem duyemîn di navbera hêzên mezin de ji xwe re dengeyekî digere. Ev ev niha blokê Asya heye Çîn û Rûsya û Îran. Dîsa di navbera NATO'yê de wek dengeyekî digere ji xwe re. Kek Vedat gava ku Rewş digihê rewşên wisa germ, operasyon, şer, parastina dengê, parastina balansê gelo nirxandina te li ser wê bigire. Di şerê Sûriyê de weke zanistê siyasetê ez dibînim, ez dixwazim wek di coğrafyayekî pir fireh de bigirim dest. Diyar e krîzekî gerdûnî cîhanî heye, tenê tenê bi Sûriye û Rojhilata Navîn e sînordar nîne. Taybet ji 2008 ve Di warê aboriyê de krîzekî bilind bû niha gihîşte asta herî mezin. Divê em ser vê krîzê rawestin, di destpêka vê krîzê em rawestin. Ev krîz di destpêkê de ji sal sala 1990 de piştî hilweşandina Sovyetê ev ev du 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 niha em em dikarin vê krî wek krîza Çîn û Rûsya û navbera Amerîka bixwînin. Ev krîzekî pir mezin e. Ez ez dibêjim ev erdnîgariya vê Li godir em vê ew ê dibînin. Kek Vedat min dixwest ez babetekê bigirime desta ku ev operasyona ku rû dayî ji ji alî hin pisporan ve wisa tê nirxandin ku ji Tirkiyeyê re dê niha zehmet be ku li Rojavayê Kurdistanê her wiha li Bakurê Sûriyeyê operasyonan encam bide û berdewam bike. Nirxandina te li ser wê babetê çi ye? Belê rast e. Tirkiye di nav nan sînorên heyî de nifûsekî mezin yê Kurdan heye. Ev hem li Iraqê bû weke herêmekî serbixwe ye. Dîsa li Rojavayê jî sînorên wan hene. Di sala 2013 şûndatir di dema şerê Kobanê û karesata Şengalê de wekî yekîtiyekî ruhî derûnî dirust bû. Niha Tirkiye wê vê wek gefek gef gefek dibîne. Hestiyariya Tirkiyê ji vê yekê ye. Tirkiye di erdnîgariya Kurdistanê de gefekî dide yekîtiya Kurdan wek gefekî dibîne. Dibêje eva gefekî li hember netewdewleta me ye. Ji ber vê hem hember Sûriye hestiyariya van ji vê derê tê. Ev parçe parçebûna ku li Iraqê Sûriye rû de Tirkiye dixwaze pêşiya vê bigire. Hem hem li Iraqê hem jî li devera li parçeyê Rojavayê jî dixwaze vê bike. Ji di vê warê de piştevaniya Rûsya û Îranê digere. Kek ve Kek Vedat her wiha Nêzîkatiya wan ji bo Rûsya û Îranê jî ev heye. Dîsa Rûsya li Çeçenistanê gelek şer kirine. Kek Kek Vedat Tirkiye di daxuyaniya wezareta xwe ya derve de destnîşan dike dibêje ku Kek Vedat di daxuyaniya wezareta derve ya Tirkiyeyê de metirsiya yek axiya Sûriyeyê tê ziman. Gelo ew metirsiya Tirkiyeyê niha hîn zêdetir bû? Çima Tirkiye her vê metirsiya yekparçeyiya axa Sûriye her tîne ziman? Ez pirsyara xwe dubare bikim Kek Vedat. Wezareta Derve ya Tirkiyeyê daxuyaniya xwe de metirsiya yek parçeyiya xaka Sûriyê aniye ziman ferm. Ji ber ku Tirkiye pir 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 çandî û pir netewî ye. Berdewamiya Împaratoriya Osmaniya ne taybet li Rojhilata Navîn û Mezopotamya li vê derê damezrandina netew dewlet ne mimkün e. Ev sala 2010 hat fêmkirin. Tirkiye Tirkiye li Niha niha li Tirkiyê Kurd nete netewin û li li Bakur û li Bakurê Kurdistanê piranî ne. Ji ber vê ev dewleta Tirkiye ditirse ku Tirkiye parçe bibe, ev ê jî bi destê Kurda bê bê kirin. Ev ê jî ev ê jî weke ezmûnên ku li Rojava û Başûrê Kurdistanê dûne vane wek xwe gefekî dibîne. Her wiha hêzên siyasî hêzên leşkerî yên Kurda di raya giştiya xwe re wek gefekî wek metirsiyekî nîşan da. Îro Tiştên ku ji der de ji bo PYD tê gotin salên 1990 de ji bo Hewlêrê jî dihatin gotin. Eva wek wek kevneşopiyekî siyaseta Tirkiyeyê ye. Bo bo parastina dewleta xwe Belê. Kurda wek gefekî nîşan. Belê spas Kek Vedat. Doktor Vê pirsê ez ji te jî bikim. Niha di daxuyaniya Wezareta Derve ya Tirkiyeyê de metirsiya yekparçeyiya axa Sûriyeyê hatiye ziman. Her wiha çendîn welatên erebî jî daxuyaniyên xwe de ew babet girtine desta yekparçeyiya axa Sûriyeyê. Gelo metirsiya Tirkiye axir dewlet axir dewlet behsa yekparçeyiyê bike. Li ber Tirkiye behsî vê dike bo Sûriye di parçe bike. Mebestî Tirkiye êsta her cêgayê ke be dest xistina Cerablus li Efrîn alayê xwe helgirtiye ser dezgayên fermî dewleta dagîrker heta be pê yasayên UN nabê tu alayê xwe li ser ewê hildî. Eger tu siyadeta ew dewlet biparêzê. Zimanê Tirkî ferz kiriye, Tirkên Asya Navend tênê ê Uygor û Tirkistan tênê cî dikê, gorankarî demografî dikê. Tirkiye hîç ne xemxwarê wê ya. Ez ê ji te re tiştekî dî zêde. Xemxwariya Yekîtiya eslî çi ya bingehîn ya xwe? Ew Sûriye da parçe bikê û parçeyî xwe yî bigihênê. Ji xeyra ew ê ne ciger li vê meseleyê. Tirkiye li vê dema dawî Wezareta Navxwe û digel Wezareta Xwendinî Bala û ewana û Roşenbîrî Tirkan çî kirine? Navbera 67000 ta 72000 tapoyên li Erşîfê Osmanî derxistiye derbarî Heleb û Mûsil û Kerkûk. Bo sibênê ege gorankariya demografî jî kir li van navçeyên Rojavayî Kurdistan yan Başûrî Kurdistan yan Helebî bêjî evana parçeyek ji mîsaqî millî ne. Ev e yek. Pêş mecl mîsaqî millî pêş biryarî mîsaq millî û meclis li mebûsan ew fermo. Doktor ez tême pirsa dawî sekna girêdayî sekna Kurd girêdayî operasyonî hîn jî ji tu aliyan ve wisa bi zelalî nehatiye ziman. Tu zanî Gerek Kurd helwesteke çawa Sûrî meselek Sûrî heye bi erebî dibêjin fexarî kesir ba'du. Yani yani cerên got wa lev bixê û hevdû dişkênin. Ê ma. Ji ji aliyekî ve ecendey Tirkiye muhima bişkin li Sûriya û li Rojhilata Navî bi giştî ev re'ya min şexsî ye. Ser nekevê ev e yek. Divabê êma Kurd li Başûr bin yan li Rojava bin yan li Bakur bin kes piştî vê qonaxa nû ketê dirustkir nefikirê ka çareseriya wî bi xwe dibê. Na. Çi reng bidê li Diyarbekirê yan li Qamişlo wê reng li Hewlêrê û Kerkûkê jî bidê, divabê eve zanibin, pêwistiya ma be gotareke netewî ye û be biryarek netewî serbixwe ye. Eve bo me muhim e. Eger ne wa bê yek dewlet ji van dewleta yanî li ber çavê xwe nadeynê kaya Kurd hene yan nîne qonaxekî zor xirab û aloz ser me de. Belê gelekî spas Doktor Serbest Nebî goş stûdyoya me navendî til gel me bû her wiha gelekî spas bo akademîsyen Vedat Koçal goş stûdyoya me Diyarbekirê til gel me bû. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya Basî Roj ya îro heta bernameyek din a Basî Roj her.